Van dîmenên xweşik û nazenîn û dîrokî û tarîxî elbet ji Mêrdîna me ye. Navçeya wê ya qedîm jî Midyat e. Nûçegihanekî me ye Xalis maşallah bênezer be nûçeyên wisa dişîne ku meriv şaş û metal dibîne. Dîsa di roja eydê de ya ewil de û ya duduyan de Deverên dîrokî û bajar û bajarokê me yên dîrokî tijî bûn. Li cî warên dîrokî geriyan turîst û geştyar. Wisa kêfa wan xweş bû ku cilên heremî jî li xwe kirin, stranan gotin, reqisîn, dîlanê girtin. Rojeka xweş ya eydê li nava navçeya me ya dîrokî derbas kirin. Ka werin em berê xwe bidin Midyadê. Li cih û warên dîrokî geriyan, cil û bergên herêmî li xwe kirin. Wêne kişandin. Dîsa di eydê de ji nav welêt û dervê welêt gelek turîst çûn Midyata Mêrdînê. Eyd Erefata hemî gelê xwe pîroz dikim, ji Tetwanê silav re dişînim. Em hatine Midyatê ji bo gerê, Midyat pir xweş e. Em hatine gerhê, em ji xwe re digerin Midyatê, em tarîha wê dibînin, zehf xweş e. Em her kesî dawetî vê dê dikin. Ez turîst rehberî me. Vê carê miletê me neçûne aliyê behrê, hatine Midyatê. Ez niha miletê Toqatê hatine vê dirê, ez Midyatê wa digerînim. Midyat yek ji navçeyên dîrokî yên bişarteyeka Tirkiyeyê ye. Li her kûçe û kolaneke çûn û wareke dîrokî heye. Bi taybetî yên cara ewil hatin gelek ecibandin. Her tim digotin bajarê şaristaniyan e. Ez cara ewil hatim bi rastî jî ez heyirî mam, min gelek eciband. Ez ji Antalyayê hatim, ez ji bajarekî xweş hatim bajarekî din ê xweş. Li vir gelek xweş e, li her derî dîrok heye, min gelek eciband. Welatî li gel malbatên xwe hatibûn, bi taybetî zarokan Midyat gelek eciband. Biz İzmir'den geliyorum, Midyat çok güzel, iyi bayramlar. Yên ji derveyê welêt hatibûn jê bûn. Hatin Midyatê ji bo eydê em herkes beklemiş dikin. Midyat pir xweşik e. Esnaf jî ji bo qelebalixê gelek memnûn bûn. Îro eyda turîst zehf têne Midyadê. Rê di vada de nemaye ji turîsta. Kêfa wan zehf ji vada re hatiye, ji kultura me re hatiye. Em jî kê zehf ji wanekê memnûn in. Kêfa me jî tê. Eyda we hemûşka pîroz dikim. Ser çava te em gelekî kêfxweş in ku milet ji derve were Midyadê. Midyada me zaf xweş e. Hem zîvê wê bê, hem tarîxa wê bê, qonaxa wê bê. Gelekî tarîxa wê heye û milet jî gelek tê. Cejna.